Birreka muzîkê. Rojerê zirqîtik aciz bûbû. Dikir nedikir sebra wî nedihat. Dixwest ji xwe re li birreka muzîkê bixe. Lê gava wî li birrekê dixist ser û guhê kêzikên din ji wan dibir. Merheba Roger! Roger pê kêfxweş dibe. Dawiya dawî min dît. Ez ji kengê ve ji li bireka xwe digerim. Ez ji te re tiştekî bibêjim, birek ne amûrekî muzîkê, amûrekî xebatê ye. Bi bora Roger, lê kar û barê min pir in. Rogerê reben xwe pir xerab hîs kir. Digot qey êdî kes jê hez nake. Lewma qerar da ku bar bike xaniyê xwe yî berê. Xêr e, tu çi dikî Roger, ha? Ev mêrg û baxçe ne li gora min in. Ez ê vegerim bajêr. Bi xatirê te Marvin. Ha, meraq neke, em ê ewqas bêriya te nekin. Ji xwe li vir tu bi kêrê tiştekî netihatî. Çi? Biraz nexwe tu jî wilo difikirî ha? Xêr e Roger, tu ji xwe re diçî geştê û gazî me nake ha? Ez bi temamî diçim larûyê. Li vê baxçeyê bi kêrî tişkî nayêm. Çi? Ev çi ye îcar Roger? Yê her kesî li vê baxçeyê heye û yê te jî Roger. Wa, bi rastî, ma ez kêrî çi têm? Mesele tu hingî li ser kulilkan dikê fişeviş kulik jî zûtir mezin dibin. Neke wisa neke lo. Zirqit tenê bi kêrî wê yekê tên ku me aciz bikin û hew. Spas Mervîn, qet tu nebe tu rastiyê dibêjî. Spas xweş, axirê em ji te xilas bûn. Te çi kaş me kurmikê genê? Divê em pê bidin bawerkirin ku yekî bê kêr hatiye. Min dît. Bisekine Roger. Ku ez bibêjim nabe nabe. Qey hûn ji têr aciz nebûn ji vî muzîka berbat he? Rica dikim Ernie, bila mijûliya xwe pê bîne. Em ê bihêlin tenê ku firtûniyek were. Lê bixê û hew. Tu dibêjî çi? Ka çi bi serê me hatibû? Lê belê bireka min ji min re lazim e. Rica dikim Ernie, qenciyek bi hevala xwe ya Betty bike. Dizanim tu her tim bi dil û can dixwazî alîkariya xelkê bikî. Lê belê temam, carekî dawî. Lê bizanibin ev ê bi Ew ê kêr bi kêr bê. Roger, me tiştek dît ku tu bikî. Bi navê xwe yê Xwedê hêzên efsûnî ez karê nobedariya hewayê ya baxçê didime te. Bi qedrê Her dikarî bijî bizanibe Roger, ey pîroz bê zirqitê hêja. Roger. Nobedarê me yê nû yê hewayê tu yî. Axirê Roger xwe yekî bi kêrhatî hîs dikir. Lewma pir kêfxweş bûbû. Lê belê awayê wî yê ku wî tenê aliyên xerab ên tiştan didît, wê her tişt li bin guhê hev bixista. Wî Xwedêyo, ev pela ba firtine ye, firtine zû zû zû. Wey li min re benê, firtûne, firtûne tê. Wey li min, wey li min. Dema Roger alarm da, her kes reviya derekê. Wey li min, textên min ên taybet. Ebre kedebre xuya ye ez asê mam. Lê li esman ewrek jî tune bû. Ke bisekine Roger, ev çi heyte hol e? Bayekî çiçik û tenê pêl hewka li bitin rabû û te dest bi alarmê kir. Min ji wan re gotibû ev bi kêrê tu tiştê nayê. Ax ax ax. Zû bireka min bide min. Roger! Li ber her kesî hetika Roger çûbû û wî xwe ji her wextî bêhtir xerab hîs dikir. Ew ê biçiya lê vê carê veger tune bû. Ax, wey Xwedêyo! Ya stara çi bû? Piştî vê firtoneya havînê ya kurt û xurt, her sê cîranên Roger fehm kirin ku Roger bi rastî jî bi heq bûye ku li alarmê daye. xist îmana min çû. Erê, xwezê min li Roger guhdarî bikira, wî hingê min ê kumê xwe wenda nekira. Û textikên min ên taybet jî tev pelixên çûn. Gelo hê jî şansê me heye em bigihîjîne wî? Heke em iniha nedine dû, em ê heta hetayê poşman bimînin. Ben neymiş Roger! Vegere Roger! Roger, vegere were Roger! Vegere Roger! Roger! Vegere! Roger! Roger tu vegeriyayî. O li ser de kumê min jî dîtiye. Belê, min ji we re gotibû û rast derket, firtinekê mezin rabû. Belê, loma jî divê em lêborîna xwe ji te bixwazin. Ne wisa? Xebera wî ye. Tu ji mîna her kesekî bêderê yekî pêkêrhatî. Belê, wek lêborîn ez biraka xwe didim te, lê ji kerema xwe re vêga lê nexe. Ji bo Roger, hîpa, her bijî! Oh na, ne hewce ye tu bigirî. Na na. Her bijî û her bijî, hûn hemû mîna xêtan in. Ji ber vî yekî jî min qerar da ku ji vî baxçeyê veqetim û herin. Ê, fikrê we çi ye? Hûn ji bo van zêvan çi dibêjin hevalno? Yanê kezek no? Eh! Ger carek din dengê alarmê were we, rojerê zirqitik bînin bîra xwe.